Xwişk û birayên delal, pêşin silav û aştiyê Xwedê me Yesû el-Mesîh li ser re hemiya be û ser miletî me Kurd herdû be. Û rojekî taybet in, rojê bo Newroz bî, rojê em kom bînin dem ceme dîsa îro dîsa Newroz. Do em jê têr nebin, em dixwazin îro em temam bikin. Çimkî gotinê Newrozê pir gotinekî xweş e. Meriv jê fehm bike, baş fehm bike, pir gotinekî xweş e. Pêşer dixwazim pirs bikim, kî carê yekê bi me re derê hazir be? Kî carê yekê bi xêr hatine, ser serî me, ser çavê me, bi ji nav pak birakê xwe bi derê hazir bînin. Rastî pir gulxane ez kê hiro careyekê weke ber teqdîm dikim ser dirî û tiştek lê kiribû. Çünkü rojekê me bû taybet li ser Newrozê ekem derî bikim. Mesela merîkê Mesîhî. Be Newroz bû li bo min çi ye? Ew li gor min Newroz çi ye? Em werin di dîrokê kevn de binerin ji berê bi pir milet ji miletê erdê di biharê de ê heye di ewalî Newrozê de gulê Newrozê de ê heye di rûn din de meselê êr vê dixistin. Ve ar ne meselekê eceb e. Dest pê dike zivistanê xelas dibe û biharê dest pê dike. Şevreşî xelas dibe û rûnîkê ecel dest pê dike. Tiştê zor û zehmet derbas dibe, tiştê xweş tê. Li gorî miletî were nîşan dibe. Li gor me Kurda Newroz menesî gundin heye. Li gor me Kurda tiştekî netewî ye. Wextê ku Newroz tê em bêjin rojek were em ê bin dîsa Xwedî dewlet. Em xwedî welat in, welatê me heye. Bes Newroz tu ji me re nîşan dike ku rojek were em Kurd em ê bin xwedî dewlet. Bes kur kesekî mesîhî û di peymanê kevn de dîsa tim agir li ser çê wek tu cema Kurda agir li ser çê em ê dixînin. Di peymanê kevn de gelek caran Xwedê daket li ser çê wek agir didaket. Ta Xwedê nîşanî girte agir û kesê dijî agir li ser çê wê dixistin dixwastin bi Xwedê re biçin. Dixwastin xwe bikin eleqet bi Xwedê re çêkin. Li heman dawiyê Xwedê hat ji miletê re. Û xwe pêşî miletî kir. Di peymanê Ecer de, di Încîl Mette de, di Îsahê çarê de, di ayetê de û şeşê de dibê çi? Dibê eş-şe'bu calisu fi-zulmeti absara nuran azîma. Eş-şe'bu calis fi-zulme absara nuran azîma. Zulme ji distan e. Tarî ye, serma ye, mirin e, qeyd e, heps e. Nûran Azîmen destpêkekê kiriye. Tev Yesû El-Mesîh. Xelasbîn e, jiyanek kiriye, biharek kiriye. Ev li ser dilê wî bike ez wegînim. Bena Newroz li gorî min du car e Newroz. Eger ez kurd im, li ser dilê min jî hez dikim rojek were em bibin xwedî dewlet û em jiyanê nê bikin û carê duyê jî Yesû El-Mesîh hat ji xwe re dewletek li esmanê çêkir. Em wê dikin. Em wê dikin ku ev dewletê me standiye miletê me yê kurd ê ku dibîsê hemû dilê xwe jê re veke. Ew jî were dewleta li esmana bestî. Îro bernameyê me bi tev grûpê Koma Rêcî dest pê dike. Em ê hin sirûd li xwe bivîsin. Çîkê wextekî xweş bi Xwedê re derbas bikin. Û ji pê re birakî me deryayê derkeve li ser dilê wî ew jî gotinkî ji Xwedê re li ser Newrozê ji we re xeber de. Û ji ber mamostê me yê delal, mamoste Perîşan, ew jî helbest dike. Me re hazir kirî li ser Newrozê, em wê jî bibîsin. Û ji ber birikî me Şems ê derkevê me gişt wa pîroz bike bi limekî pîroz û li dawiyê xelos nebî. Û li dawiyê carek din komarê jî bi muzîk û sirûd û em ê Newrozê xwe ji dil şîn bikin. Xwe yek care em ê li vir mezelê jî vekin, hem em ê şên bikin, hem ê bireqsin. Çunke em Kurd, em Kurd bi şahî çêbîn û reqos çênebî, me heta hîn çênebî. Ve xwe hazir bikin û reqos çênebî. Erê. Û piştî wê em ê derkevin ya jî din, em hevdu wextê xweş derbas bikin, em hevdu re nêm bixwin, em hevdu re deng bikin, hevdu zêde nas bikin, her kes ke elce em amade ne ya wextê xwe derbas bikin. Xwedê her kes dirust bike û em ji vê grûpê re em binê bikin û em dest pê bikin. Bavkê min ê ezmana ya Rab, bavkê min ê hêja delal, spas ji te re ey Xudan menê qenciyê te û menê rindiyê te. Ya Rab îro miletê me yê milerê hazir û miletê me sertûşê mîdê me dibîne ya Rab, em li vê dikin menî vî miletî ya Rab. Îro wextî xweş li tev dê Xwedê em derbas bikin ya Rab. Em wextîkî xweş tev sirûre derbas bikin, tev muzîka derbas bikin. Bi navê Yesûa Mesîh me bilêkin. Amîn ya Rab. Dixwazim ayetekê ji Peymana Kevin bêjim. Nizam ser şaşê heye ya tune. Di Yermiya 51 11. Dibêje ev pêxembertî kir. Xweda dibêje. Tîran tûj bikin. Tîr, tîr li cem we jî tîr e, sîham. Tîran tûj bikin. Tîrdan kan cêb û tîr dikevin. Tîrdan kan. Dade Xudan ruhê padîşahên Medan hişyar kir. Medan yanî Madî, Mîdî. Lê bi zimanê erebî dibêjin Mîdî. Navê rast Med, Mad. Macî yek ji neviyê Nuh bû. Ê ku jiya bû. Armanca wî hilweşandina Babîlê ye. Çimkî ev heyfa Xwedan e. Heyfa parestgeha wî ye. Ev emrek îlahî ye. Ê ku ne bawermend in û tev di bi xêr hatin, em kêfxweş in û dilşan in ku hûn jî nav me de ne. Tevî bawermend a, em kêfxweş in ku ev heva îro şahiyek gelekî pîroz e. Îro ew banga ku Xweda ji miletê Mad re kir li dijî zoriyê, zordariyê, îro dîsa vê bangê em pîroz dikin. Heyanî niha jî em zorî û zehmetiya de ne. Ji bo alekê li me dixin. Hîna kîn û nefretek pir mezin heye li hemberî me. Lê çawa ku madî bi ser ketin bi Xwedan em ê jî wisa bi ser ketin. Amîn? Hinek hene bêjin amîn? Amîn. Hinek hene bêjin haleluya? Haleluya. Navê Xudan pîroz e. Navê Xudan. Sirûda Gava Mesîh kete dilê min. Încîl bû kaniya hişê min. Reşiyê bar kir. Ji çavê min. Mesîh bû serwerê cînan. Ji ber ku min jî wisa jiyan kir, ez jî xwediyê van gotinan im. Ez jî van gotinan jiyan dikim. Ez bawer im gelek van gotinan jiyan dikim. Amîn. Serkeftina herî mezin bi Mesîh bû. Amîn. Padîşahek wa çêbû di şikefta lawiran dergûşa wî belav bû. Halêlûya berxê jiyanê. Halêlûya ronahiya wî. Halêlûya Mesîhek cejn û xelat. Mesîhek cejn û xelat. Carê em carê. Em diçûn dîsa em vegeriyan, em xemgîn dibûn. Lê cejna mezin, şahiya mezin Mesîh hat. Haleluya. Amîn. Dixwazim silavê silavê bavekî ji Kenîsa Ortodoks navê wî Îsa Xerîb e. Dibêje ser navê min gelê Kurd pîroz be, dibêj wan cejna we pîroz be û hêvî dikin ku hemû gelê Kurd azad bibe û têkeve şahiya Xudan. Amîn. Padîşah Fatma çê bû? Amîn. Dixwazim tiştekî din bêjim xwişk û birayên hêja, xwişka me Barî do merivkî wê gelekî nêzîk çû rehmetê. Ez hêvî dikim hûn jê re duakar bin û dilê wê şad bibe û dilê malbatê jî. Wilo jî xwişka me hatiye bi me re şahiyê li dar dixin. Bi şahiya me şahiyek ji esmana ye. Carekê caran gelekî baran kişand. Mirovek konferansek gelekî gelekî mezin bû. Ê musebbeh ê ku strûda dibêje hat konferansê berpirsiyarê konferansê çi got? Filan kes dihat ser tirbatê ne? Got erê got got min çû dayika xwe beşar wisa. Roja dayika xwe beşar hat konferansê. Bi strûd û pesin û xedar. Berê şahiya me şahiyek ruhî ye, şahiyek esmanî ye. Amîn. Ez spasiya xwişka Barîn dikim ku îro name de. Xweda ji te hez dike, a baş ji bo te dike. Carna bi jiyanek zor ji bona te hîn dike. Gelek caran Em gazinda dikin. Em bêjin ya Rabbî kanî te? Ez yek jê min gelek caran ev gazin dikin. Ya Rabbî kanî te ji êşê min, axîn û nalînên min? Çima tu nayê bi hawara min bi ya Xweda? Lê ez xweşik zanim ku Xweda wê çaxê ez amade dikim. Ji bona vê rojê. Dijî her yek ji me. Xweda ji te hez dike. Bawer bike Xweda ji te hez dike. Bawer bike tu cewhera di nêrîna Xweda de. Got tu ne ew cewhere ba, tu ne ew cihê meznahiyê ba, Xweda nedihat û ji bona te nedibû qurban. Tu çi dizanî? Ti carî bi nêrîna mirovan li xwe nenere. Bi çavê Xweda li xwe bike. Xweda ji te hez dike. A baş ji bo te. Nik hin bêjin amîn? Amîn. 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 Haleluya. Nema li paş dinerim, şopa min pêşeroj e, bi Mesîh ez dîlber im. Însanê li paş xwe binere pêş nakeve. Însanê li paş xwe binere ser nakeve. Her tim li pêşiya xwe binere. Xweda hemêza wî her tim vekirî û li benda te yî. Û serkeftin bi wî ye û ji bona wî ye. Amîn. Haleluya. Programê niha bawerim talî heye. Piştî wê dîsa em hevdûre bistirên û dîlan bigirin. Amîn? Min bon zoriya nekir bi xwe xwe de. Ez ji me hez dikim. Birê me rêzan pirseke çênebê ez jî li vir bim. Tu zariya? Lê dilê te ê zariya ye. Bi rastî ez heta vî vê zarina têna me li jor serkirin ez pê serbilind im û kêfxweş im. Ji ber ku ev zarina pêşkroja dêra kurdî ne û pêşkroja Kurdistanê ne. Hebûna Hebûnayê li vir mezin bibin, hinê ji wan doktor bin, hinê ji wan mihendis bin, hinê wan yanî eniqan çi ser dilê wan e û piştî wê jî êkê vegerin Kurdistanê me ava bikin dest bi dest. Amîn. Ji ber vê yekê pir qenc e ku em wan pîroz bikin bi limêj. Ji ber ku ew bi haceyî vê tiştî ne. Ew bi haceyî ku em wan pîroz bikin ku ti şer ser wan çênebe. Pêşrojên wan qenc be. Xwedan wan biparêzîne ji her xerabîkê. Îro li bajarê Ewropa em Vê zorîno tim her derbî derin dibistanê an jî ku derin em dilê me tim bitirsin ne we? Lê bes em zanin Xudan bi destê wan girtiye. Xuda me Yêsû Mesîh. Emîn? Zarin? Emîn? Ha haleluya. Ka em bi hev re destê xwe dirêj kin ser zoriyê me em wan pîroz bikin û em bêjin. Bavê me yê dilovan, bavê me yê hezkirin. Bavê me yê qenc, Xwedayê me Yesû el-Mesîh. Em spas dikin ser hezkirinê te. Em spas dikin ji bo tu ev zarêyên me tu tim wan diparêzînê ji her xerabekê û pêşrojên wan bin destê te de ye Xudan. Wan pîroz bike di mal de, li bajêr, Li dibistanê li ku de darin ya Xudan tim destê te bi destê wan de be ya Xudan. Siyê te sersiyê te ser wan be ya Xudan. Xwînê te ser wan be ya Xudan. Bi rihê xwe yî pîroz tu wan pêş xê. Serkeftin be ji wan re rojên pêş de ya Xudan. Ji wan û malbata di wan re ya Xudan ji dê û bavê wan re jî. Û demê niha êkê zorê bi hev re derbas bikin programê wan em dikin bi destê te demekî xweş bi hev re derbas bikin bi navê Xudan Yesû Elmesîh me dua kir. Amîn. Kerem kin zarok hûn karin bikin. Kî ji we westî re ji dûrî Newrozê lê hîn hêz heye? Hêz heye hîn? Ji çi re heye hêz? Ji reqasê re? Dem gotinê Xwedê çi hêz? Destpêkê bi rastî ez hez dikim nîwanekî delal li ba me ye. Birê me Mistefa Şakir ew jî kesî pirsyarê navenda Revenda Kurdistanê li Brukselê. Rast e? Dirust e got. Fem çendkî ji wî re lêxin têde. Ji xanima wî re jî. Nizîk va kêlek dêrê jî mimkin rûniştibe min hemî giştin hatin malê we ye ev mal me ev malê we ye rehetî xwe bistînin emîn emîn. Newroz. Em çi kesa re biaxifin? Berê dest pê bikim, ez kê xwe bin destê Xwedê kim niha ku gotinê ser zimanê me yekê were axiftin, Xwedê wan pîroz bike. Ne tiştê ku ez bêzim, bêjim ji ji mêjê min be, ji ji qulaqê min be, ji aqlê min be, lê Xwedan Yesû Mesîh ew biaxife niha bi dila re. Ya Rab, ez xwe dikim bin destê te niha û tu min. Rêza bike ya Xudan bi gotinê xwe. Her tiştî em kê ser Newrozê niha biaxivin ya Xudan tu ji me re aşkere bike. Bi gotinê xwe, bi hezkirinê xwe. Bi navê Yesû'ê Mesîh me dua kir. Amîn. Pirsbûnê min her dervî ku Newroz tê. Hûn bi çi difikirin, çi îhsas tê we yanî? Azadî. Çi? Roja nû. Roja nû. Nêzîkbûna ji armancê. Amîn. Niha em pirsyarê xwe pirsbînê xwe tonekî din vegerînin. Kesê ku li dîsibora rûniştî yanî xurbetê, welatê xurbetê, li Alman li li her deverekê wextê Newroz tê çi tê fikrê te? Welat. Amîn. Welat. Tamam. Xidun, dê û bav. Dê û bav. Bi rastî ez yek wek mirovekî Kurd ev 13 sal ne ji Sûriyê derketime ji Efrîn Rojava ev 10 salê min li Almanya çêbûye. Sal bi sal Newroz tê tê bîra min wextê ez li gundê me bûm. Nav çiyayê me wê agiro min vêdixist û diyê min re, bavê min re, xwişk û birayê min, hevalên min, dostê min, me destê hev digirt û me dilanê xwe vedigirt govend dixwend. Dihat bîrê min zimanê min, dêroka min, her tişt tê bîrê me ne we? Ji ber ku em ne li malê xwe ne. Em ne li welatê xwe ne. Ev welatê we ye? Ne welatê me ye. Wextê tînê bîranê min Newroz tiştê li welat me çê dikir û çiqas xweş bû û ez nikim li vir îmkin bi wê rengî çê bikim. Dîsa em dem Newrozê dibo em li bûnê bûn me tiştekî pir xweş dît. Milet gelekî şayî istan. Milet dana yekîtî bi cem xwe hebû. Milet kêfxweşî bû. Her yek dimeşî me didît rişkî wî hane bi kempa. Bi rastî ev cihê tu hûnî li bûne ez bihesîm parça Kurdistanê lê çi ye. Alman hêdî ji me ditirsin niha em kê federaliyê bixwazin. Tînê bîranê min ena nifûsê min çi ye? Ez Kurd im. Tînê bîranê min ku gerek ez şa bibim ena ciyanek hat ji Kurda re piştî êşekekê. Azitîk azatîk çêbû ji Kurda re piştî bindestiyê. Şehadetekê dide eno miletê me gelê Kurd di vê êşê re bi sedsalan û hezarsalan re derbas bûn çûn lê neşikiyan, nehatin şikandin. Çiqasa zulm û zor hat serê me, çiqasa me êşek kişand û dîsa jî Newroz tê 21 ê Azarê bi çav ku bilîlî em wê şahiyê distînin. Pir gel hene wextê li Kurda dimeyzînin dibêjin ya ev energî, taqa, hêz ji ku tînin? Ji ku tînin? Wisa tişt hatî serê we dû jî dest ji govendê xwe bernadin, lîliyê we tim heye û çepkê we tim heye. Bi rastî mirov wextê wisa dike ji ber ku zane ev nîşanekî serkeftinê dide wî. Nîşanekî serkeftinê dide te. Wextê tim êşek te re çêbibe û tu tim bi girî û bi qeher û dilşikest tu bimînê, wê serkeftinê jî ji xwe dûr dixe. Tu nema tu ji tiştekî bike. Wek birayê me Rêzan gotî ê pêş xwe binare nikone pêş te bere. Feke em tim berê êşekê besînin bîrê xwe, em kê tim bidegirin, biwestin û rehet bikin. Ji ber vê yekê Newroz wextê em dibêjin Newroz rojekî nû yanî tiştekî nû. Her tiştek nû yeke çêbibe. Wek wek çawa ku îvar hebû lê roj tê der. Yanî rojekî nû dihat. Îvar çû, ew tariya çû û rojekî nû derket. New roz. Fe gerek ez tiştekî nû bistînim. Kurd tînin bîronê xwe berî vê bi 2700 sal, 612 sal berî mîladê Mesîh. Tim çîrokekê tînin bîro xwe, çîrokê Kawayê Hêsinkar. Me bi çava nedît û ne ji we bi çava dîtiye. Çîrok wisa hat gotin heya rojê îro. Tu pê bawer dikê, tu pê bawer nakê, çîrokek heye, çi bû? Wisa dibêjin. Ina gelek hebû, gelek Kurd bindest bû. Zilm û zûr dihat serê wan. Û hawastî û şikest. Li benda çi bûn? Benda xelaskar. Benda tiştekî bûn wan wî xelas kin. Benda tiştekî bûn ku wan wan gelî azad bikin. Ne wan? Kawayek hesinkar çi kir? Çû wê padşayê navê xwe Dahik nizam çi kes bû kuşt. Û got heger min hew kuşt ez ê agirekî vêxim, ev agirê hona ê nîşan bide bila serkeftinek ji me re çêbû. Di vê çîrokê wan de em dibînin du nîşan. Nîşanê serkeftinê û nîşanê azadiyê. Wextim heyviyê Kurda ye. Niha ke em tînin bîroyê xwe berî bi 2700 sal tiştekî wisa çêbiye. Me bi çava jî nedîtiye, me bîstiye û em pê bawer dikin. Ez ke nuqa diyarîkî banim. Ez ke nuqa diyarîkî banim. Kawayê Hesinkar gelek Kurd xelas kir li ser erdê em xelas kirin. Em azad kirin ser erdê bin destek padişahekî ew jî li enî mirov bûye, însan bindest bû, te'de li me dikir û Kawayê Hesinkar em xelas kirin li ser erdê. Gav çiriko jî 100% rast e, em spasî wî dikin. Û hûro jî kijan sereka were gelek Kurd tim ji bin dest xelas bike û azadîkî vede em spasî wî jî dikin. Ne were? Lê pirsbînê min ji gelê Kurd re hûro. Ge ez û te va em bimirin, kî kê rihê te azad bike? Kî kê rihê te rêzgarîkê bike? Kî ji we konê min re bêje piştî mirinê ez ê ku de herim? Kî niha konê ji min re ne 100% na, 1% nîv yek bi min de gudaniya li vir û bimire ê biçe ezman. Ez ê bimirim ez hem ezman e cem Yesû. Cem Yesû. Cem Yesû. Heya ebediyê. Amîn. Li vir bi Yesû re û li wir jî bi Yesû re. Amîn. Bi rastî ez 2013 min bi Yesû el-Mesîh îman kir û çûçikûyên xwe de jî ez Newrozê hazir dibim û ez derim şa dibim û cilê ecel li xwe dikim û em kêf dikin û em şahî vedigerin mal û em dîsa salê ecel tê nû tê em li benda wê rojê ne ne were? Tiştekî xweş e. Îda me Kurda ye. Em pê kêfxweş in û serbilind in. Ev canîbê erdê ye eger dibêjin. Ev ê tiştê ser erdê em pê dicin. Li besa ser xwe dem bikim. Heya emrê min bû 28 sal tu cara vê rihê min vehesî nedidût. Tu cara ez pê nedihesî min ez mirovkî azad im. Tu cara ez min nedidît ez mirovekî Hêvî cem min heye. Tune bê hêvî. Ji çi re hêvî? Ji mirinê. Her mirovek ser erdê, çi kes dibe milo bibe. Kurd be, zimanekî din be, tu xwendevan be, nexwendavan be, pîrek e, zarî ye, mezin e, çûçik e, çi kes be, her mirovek bawar bike ji min wextê serî xwe didinê ser balgiyê yekê razê dibêje çi? Bi mirinê xwe tu her cara difikirê. Û her yek ji me wextê mirovek li hember çavê me dimire em wê rojê çiqas bi mirinê xwe difikirin. Kulfetê min, pîraka min berî vê bi du roja kurê me tê wê hadis kir li li Almanya û wefat bû çû 32 salî. Fe di min re di erebe de bû, seyareya min derin, got, Daniel tu zanê yanî ez niha îhsasekî hatî dilê min ez ez bê te hezim çiqas vê dinya vala ye. Çiqas em ne tişt dikin li hember mezinbûna Xwedê. Zilam berî wê bi du hefta me ew dîtibû me zilam da hev. Me ew dîtibû piştî du hefta zilam çû. Peya wek min û te peya. Em dibînin çiqas payeyê me jî di şer de dimirin û li her hêlê Kurdistanê derin dimirin xwînê xwe dirijin derin dimirin dibin şehîd. Kî bi wan difikirê piştî mirinê ku çûn? Em bi wan serbilind in em tiştek ji Kurdistanê re çêdikin, şer dikin ji bo welatê xwe ji bo gelê xwe. Lê kes ji xwe pirs dike piştî mirinê hev kî ku didare. Çîrokek hebû berî vê bi 10,000 sal û zêdetir jî em hez dikin ku gelê me Kurd wê jî zanibe. Wek çû em çîrokê Kawayê Hêsinkar me taybetî kî kiriye mêjê xwe ji destpêkê heta dawiyê çi kir ji bo de gelê me yê Kurd û em wê nîşanê hona tim ji zarê xwe re hewl didin hero em kê vê mizgîniyê jî bi we gînin ino belkî bi 10,000 sal Yesû'l Mesîh hat ser dinyayê û ji bo gelê Kurd mir. Kawayê Hesinkar kesek kuşt ji bo ku gelê Kurd azadiyekê bistîne, Yesû'l Mesîh hat xwe kir qurban ji bo azadiyekê min û te de. Kawayê Hesinkar nîşanê rakir jûr, agir, nîşanê serkeftinê, Yesû'l Mesîh nîşanek dayî te Padşahê ezman a, hev serkeftinê me ye. Cewekê ayetê Eşaya birê me Riyad Kohinî çêrê bû wextê dibêje Gelê ku di tariyê de dimeşîn û ronahiyak rast wan hat. Gelê ku di tariyê de diçîn wan ronahiyek mezin bibînin. Kesî pir bi kurdî ew nake, bi erebî jî dibêje Eşşe'b es-salik fî ez-zulme ebsara nûran azîman. Gelê me yê Kurd bi sedsala tim em di tariyê re çûn. Bi sedsala tim em ketin bin dest. Bi sedsala tim wîran dihat serê me. Bi sedsalan tim zariyê me dikuştin. Bi sedsala tim pîrekê me tehde lê dihatin. Bi sedsala tim hêviyê me serkeftinek, azadîk, rêzgarek ji me re. Çê dibû diçû, çê dibû diçû, tê dibû diçû. Li Îranê cakê serkeftinek bi ser ket, welatek ji me re çêkirin piştî wê çû. Her derbê em kêf dikin, em dibin gelê me Kurdê vehesî hêvîk me çê bû, tehde datê serê me, dîsa ê tiştik wayê li serê me çê bibe. Em hîn dihûnî li bûnê bi Newrozê xwe yê kêfxweş dibin, tehde hat serê Kurdê me yê li Efrînê ji bo ala Kurdî. Ayet dibêje gelê ku di tariyê re dimeşe. Tarî çi ye? Şevreşî li min çi ye? Şevreşî yanî wextê ez tiştî pêşî xwe nabînim, tarî ye. Şevreşî yanî ez ez nikarim dûr bibînim. Şevreşî ez ez bi hewceyî ku nûrik were pêşî min ez bibînim. Ez kova der im. Çi dûr min heye, çi li pişt min e, çi li kêlek min e, çi li pêşê min e. Wisa ne wisa ye. Fedivî gelê ku di tariyê de diçe wê rûnahiyek mezin mezin rûnahiyek mezin rûnahiya Yesû'l Mesîh heke were li ser gelê me yê Kurd. Yanî soza Xudan li gor pirtûka pêroz ge em fehm bikin û bixwînin. Ka em fehm bikin û bixwînin. Hin ser erdê yekê welatekê ji me re ava ke, wek birakê me Keşa gotiye li ezmana jî welatekê me re ava ke. Yanî Xuda naxwaze ku em hûn wiha xisa gel li erdê bin û em tim bin dest bin û hîda vir de herin. Hez nake. Nadixwaze Xwedê. Lê bes gerek em gotinê wî jî fehm bikin. Ina berî vê bi 2000 sal Yesû el-Mesîh jî hat. Hev jî me re hewl dide ev ne çîrok bî bes. Ev hat nivîsandin di pirtûka pîroz de û ev gelekî mirov dîtin bi çavê xwe. Ema Yesû el-Mesîh ji bo min û te va mir, menî azadîkî ruhî jî bi me de. Azadîkî ruhî bi me de. Ku niha malbatek min malek xwe ava kir. Yanî min mal, Haus bi almanî dibêjin. Min ava kir. Ji derve ve tê bibînê qenc. Qenc qenc dîkor min çêkiriye, ji zêr û zîva min çêkiriye. Kesê ji derve ve binere bijî wow çi mal e. Lê deriyê vekî bikeve hundir bibînê wow wîran e. Wîran û tarî. Pir ji me jî wisa bûne. Hundirê me ava kirin dixwaze jî. Wextê em kê bi hev re welatek xwe ava bikin, ji derve xweş bibe lê gerek em jî mirov di hundirê wê welatê de em xwe jî ava bikin. Lê ev avakirina bi tenê xwe nate. Bi gotinê Xwedan tê. Yanî gotinê wî ê min rêzgar bike. Gotinê wî ê azadîkê min bide. Gotinê wî hezkirinekê dike dilê min. Ne wek ku hezkirinê mirov ji min re dide. Hezkirinê mirov ji min çi ye? Îş, karek min bi te heye ez ji te hez dikim. Karê min bi te nebe divê hînî ez tehdê li te bikim. Bi erebî dibêjin el-nifaq. Mesleha. Yesû el-Mesîh aştiyê jî dibê te. Ji min re bêjin niha li vê alemê bigerin herin. Çiqasa şer çêbû tu aştîk berdewam kir, tu aştîk heta hirû çêbûye û tu şer tê de çênebûye. Du welat an jî du partî an jî du bajar ê werin bi hev re rûnin bêjin aştî me çêkir piştî du sal din dîsa bi hev kirin. Wek dibînin Îran û Îsraîl û dinya û herb û şer û miletên me dibêjin zembê me çi bi vê yekê de wîran tê dîsa serê me. Ji ber ku mirov nikane aşîtîkê ser erdê çêke. Mirov nikane. Aştî xwe tim bi tiştekî ve girîdaye. Ya bi erdikê, ya bi peran, petrol. Wan jî tiştî din em nizanin çi ye. Lê Xudan Yesû el-Mesîh aştiya wî tiştî xwe nekiriye. Aştî dike dil dil dil. Dilê me bi hacê wî aştî ye. Dilê me. Newroz me got rojekî nû e. Lê Newrozek din jî heye. Xwedayê me Yesû el-Mesîh re û Hefta xwînê dest pê dibe. Roja vejîna Yesû el-Mesîh. Roja vejîna Yesû el-Mesîh. Hûn zanin ku em pirtûka pîroz bixwînin. Roja vejîna Mesîh ji me re dibêje, Piştî jivistanê ez ê hêvankê biwanim. Piştî êşekê ez ê hêvîkê biwanim. Piştî zeftîkî ez ê hêzikê biwanim. Piştî zirarekê ez ê serkeftinekê biwanim. Korontos yê duduyê 5 hevdeh dibêje ji me re. Heger îza heger kesek bi Mesîh dabe yanî bi Mesîh bawer bike ew Duran xelîqa ye çi xelîqa nû? Çêkirineke nû. Çêkirinekî nû. Ne yanî bes ez cilikî nû xwe dikim ji der. Ne bes ku ez porê xwe qet şe dikim ez nû dibim. Ne bes ku ez xwe digehorim ez nû dibim. Xelîqa yanî çêkirinekî nû yanî min ji hundir xwe, ji dilê min de, hêşê min, hemî tiştê min, rihê min gî nû dike ji min re. Nû dike ji min re. Newroz bi me dimîne ina buharek tê. Lê Yesû el-Mesîh ji me re dibêje buharek ez kê bi rihê te bim. Buhareke kê bi rihê te bim. Wextî ku em bi buharê bifikirin, Neşîd el-Enşad helbestê helbestvan dibêje, Vaya zivistan derbas bû, baran derbas bû û çû. Lê erd kulîk xiyan dikin, li erdê kulîk xiyan dikin, deman stranan hatin, dengê qumriyan li diyara me hat bihêstin. Bi erebî jî em bêjin kesê kurdî nizane. Li inne eşşîta qed mada wel meter mer we zal ezzuhûr zeherat fîl ard belexa ewanul qid we sewtul yemame semî'a fî ardîna fî fî Kurdistan fî Kurdistan. Ji vistankê derbas bibe. Vistan çi ye ji vistan? Roja zehmet. Serma. Tarî, şevreşî. Ha, bahar bike li Ewropa yanî saet dibe 4 şevê. Îna ji karê xwe nehatine şevbû jî. Baran çû çi ye? Baran çû. Derbas bû çû. Çi menas dike? Çi wate dike? Wextê baran lê dike çi dibe? Baran dibe û firtena û baran ne? Pir caran nikarim ji deriyê xwe vekin em derketin bimeşin. Yanî bi erebî dibêjin awasif, firtene. Fe dibêje kitab me re firtene di jiyanê xwe de ji welatê we yê derbas bibe û here jî. Şevreşî, tengasî ev ê derbas bibe here, sarbîn ê here, Firtene, ê tevhevî, ê derbas bibe here. Çiyê şûnê derê? Dibêje li erdê kulîkên xiyan dikin. Kulîk çi çi manasî dide wextî kulîk ser erdê derdikevin û em dibêjin dar wina hişîn dide û kulîk jî jê derdikeve. Niha darek di zivistanê de bi Efrîkê dibêjin teze maye. Teze maye yani rût bûye. Fe çi lê kir? Biharê çi lê kir? Nû kir. Nû kir. Nû kir. Wek çi em cilkî xwe ecên xwe dikin em xwe nû dikin. Buhar nû ye, tiştekî nû ye. Ne were em dibêjin Newroz di ku de tê? Di zivistanê de tê? Ji havînê tê. Buharê tê. Çiqas qenc e Newrozê me bi buharê ve hatî girîdan, bi tiştekî nû ve hatî girîdan. Fe wextê dibêje kulûk li erdê me vedibin yanî jiyanekî nû dest pê dibe. Tiştekî xweş dest pê dibe. Niha ji vistanê here û deştekî biner. Ne xweş e, tu dibînê dar kulîk pê tine ne, erd ziyakirî ne, şin e, herî ye. Ne xweş e. Tu nikarî seyranê xwe jî bikî. Lê wextê buhar tê, bi taybetî li welatê me jî keskayî, kulîk vedibûn, tiştekî xweş ana çêdibû. Bi rastî ê çû şîwan jî Kurdistan, ez nizanim kî çû Kurdistanê. Ciyê Newrozê çiqas xweş e. Dibînin ne? Vê de hezê cinet dike. Kulûk, kulîk xiyan dikin li erdê min. Li qumrî çi ye? Wextî dibêje dengê qumriyê li diyara me hat bihîstin. Yanî bi erebî wesa bil yememe semea fî ardîna. Çi nîşanê dide? Aştî. Aştî. Amîn. Li gor kitabê pêroz ji me re hewr dide. Ji vistan tengasîk derbas çû, buhar hat ciyanekî nû da me, dengê qumriyê aştîk dide. Bolê xwe pê dinê xêr e vê vê tişta min vê tişta girîdayê vê ayeta. Ji ber ku ji Efrînê me ez ez nizanim vê tişta çawa di dilê min de heye. Li li hewşê malê bavê min biharê ez rûdiniştim û tim çûk dihatin û qumrî dihatin ser dara disekinîn û dengek xweşik derdixistin. Li her welatekî me wê tişta min dibîsim dibînim. Wê dengê hûna tim aştîk dikir dilê min. Aştîk dikir dilê min. Kitabê pîroz Kitabê pîroz yanî Xudan vê dinya av ji me re ava kiriye. Heta feslê wê zanê çi menesê didê me. Ji ber vekî dibî vistan tengasî derbas bû, buhar jiyanekî nû da me û dengê qamîlo jî aştîkê dikê dilê me. Aştîkê dilê dikê dilê me. Bi taybetî em karin bêjin Xudan însan Ji sal ji salê digehorîne, ji qeherê dike şayiyê, ji sekinandinê fistanê dike buharê û tiştekî nû di cîhanê me de diçîne. Dîsa ez ê vegerim çîrokê min. Pênc deqe birim waya, ez ê xelas kim. 28 sal li Yesû el-Mesîh nas nekiribû. Ez kêfxweş dibûm bi hatina Newrozê. Wekû gelê me yê Kurd hemî kêfxweş dibin. Cilê me ecer em xwe dikin. Em derin. Em kêf dibin, dixwin, vedixin, govendê me, sazê me, hemî tiştê me. Em pê serbilind dibin. Lê em rojê din vedigerin mal gon dîsa tiştek dilê me şekist, şikist, şikandî. Gon tiştek dîsa qeher di ciyanê me de çêbû. Emrê dihûnî tenê ez ji Newrozê vekirîm, xeber hat me mirovekî me wefat bî. Xeber hat me mirovekî me malê wê hat dizandin, hemî tişt. 70 8000 wî çû û xeber hat me li Rojavayê dîsa tehdayê kurdê me kir. Ji ber vê yekê tiştê ez kê bi we kînim ino şahiyê li ser erdê ne berdewam e. Aştiyê li ser erdê berdewam nake. Û hezkirinê li ser erdê ne tiştekî rastî ye. Lê em dicin, em heval didin distînin, hezkirin bo bîr me gerek hebe. Yesû el-Mesîh ê tenê ew kanê aştîkî rast bi me de, vehesîkî bi me de, azadîkî bi me de û tundirî dilê me ke. Piştî min Mesîh nas kir, ez dem Newrozê xwe dîsa. Ez dîsa dem Newrozê xwe. Ez Kurd im. Ez Kurd im. Ez dîsa dem Newrozê xwe. Dîsa şahî dibim. Dîsa cilê min eceb e. Hemî. Wek berê. Lê bes tiştekî nû ket jiyanê min. Aştiyê rastî jî di vê dilê de. Çiqas tengasî min re çêbibe ez zanim Xwedanê Îsa Mesîh bi min re ye û bi gelê Kurd re. Ji ber vekî dibêje xwe dibêje gelê ku ji tarî dimeşin û roya Xwedê dît. Tu dikarî sûretê dawiyê min re derxê ê van berê xelas bikim? Ji kerema te re. Hûn çi tên çi ferqê mabînê her risman e? Yek Newroz ê qewmî, kulturî, kurdê me, yek jî Newroz di pirtûka pîroz de. Newroz yanî her dijî rojekî ecayîb, yewm cedîd. Pê te em wergirin. Li vê halê hûn Ogirê Newrozê, Ogirê Serkeftinê ê ku di dîroka Kurda de dibêjin Kawayê Hesinkar vê xist, nîşan bû û gelê xwe azad kir ji bin destê padşayekî. Em dibînin ala Kurdî de mikê xweşik çêbikira bi govendê me jî ji min re derneket. Ser zeka îstînaî. Li hêlê din hûn çi dibînin? Xaç, xaç û vê berxê çûçik nîşanê Yesû el-Mesîh dide ina ji ber me ve bû qurban. Li vê holê kewayê hêsinkar gelê xwe xelas kir ser erdê. Bes demek bû, piştî wê dîsa em ketin bin dest û vir bûn. Û dîsa jî em tim şer tê serê me û em bendayê tim azadîkî nû ne, rêzgarekî nû ne. Lê hêlê din Yesû el-Mesîh carekê tenê, carekê tenê, belkî bi 10,000 sal mir li ser xaçê ji bo gunê gelê me yê Kurd jî. Di pirtûka pîroz em bixwînin, hûn ê çîroka gelek kurdî tê de bibînin. Memleket Mîdya, Medî, çawa Xwedê erdê me li me dimînê, çawa Xwedê bi destê kurda şer kir li ser gelekî din te'de li Xwedê kirin, dibêje kitab ez ê rihê padşahê Madiya kurda Hêzkî pê dim û şiyar bikim ku herin welatê dûr tadeyê Xwedê dikin û wan bi destê Medîyo bin. Her roj em dibêjin bi destê Kurda me welat azad kirin. Ne we? Ji DAIŞ, ji hemî kesê ku dixwaze me teneyî bike û şer çêbike û tariyê li ser erdê çêbike lê bi destê Kurdan. Tim azadî çêdibe, aştî çêdibe. Ji ber ku Xwedayê me Xwedayê aştiyê ye û azadiyê ye. Ev sozê Xwedê ji me re ye. Li ser erdê dixwaze ku Kurdistanekê ji me re ava bike bi aştî, bi azadî, bi hemî tiştî tehde nede serê me û li welat jî em li ba, li ezmên jî em li ba wî bin. Emîn xwişk û birayê min heta vê dawî me xelas kir. Piştî. Programê me xelas bibe jî her kes ji we pirsbînê wî he ser pirtûka pîroz û ser Yesû el-Mesîh û ser Newrozê di pirtûka pîroz de çawa bi hev de girîdaye memleket mîdya derhana em amade ne ez û keşê me Riyad û birê me Şems û hemî xizmetkarê li derê ku em bi hev re demekî xweş derbas bikin. Ka me evro bisekinin li me jî bikin ji bo birakî me Şems. Em li me jî bikin ji bo welatê me, ji bo gelê me yê Kurd. Welatê me bi haceyî ku em Roj baş hemî xwişk û birayên hêja Xwedê we hemî pîroz bike. Ez gelek îro kêfxweş im dema we dibînim îro bi me re amade ne. Gelek tiştekî baş e îro em kom dibin bin siya baska Xwedayê Yesû El Mesîh lê bi nava. Rojek nû. Ez dixwazim nimêj kim ji bona sê tiştan. Ji bona duho rojek pîroz bû li bonê Newrozek xweş bû. Û hîro ez dixwazim nimêj kim ji bona va xwişk birayê min ê hêja hîro teve me amade bûn û hez kirin îro bibînin gotina Xuda Yesûa Mesîh. Lê ACC'ê ez em ke bi hev re nimêj kim teve min ji bona welatî me yê hêja, welatî me roj bi roj birîn dibe li Rojavayê, li Rojhilat, li hemî deran gerek em ji bo wan jî nimêj kin. Lê ji bona Kurdistanê lê gerek e hîro em çok bidin û nimêj kin. Ne bi davan lê bi dil, bi rih, bi fikrê xwe yê mezin. Em dest pê bikin. Ez ji we rica dikim. Yek bi yek em bi hev re derbas bibin. Çavê xwe bi min re damirînin û derbas bin maçeya Xwedê. Hûn bibînin bi xêrxweşî Yesûa el-Mesîh vê demê de. Bavê min ê hêja, Xwedayê erd û ezman, tu efirandarê vê cîyanê. Ciyanek pîroz de da me, çimkî ciyanek baş bû diho rojek ji ciyanê diho li bonê miletî minî kurd derbas kirin. Hezkirinak mezin dîn di nav miletê xwe de. Xwedayê minî Yesûa el-Mesîh, ez diho min dît de destê xwe avêtbû ser vî miletî û te digot, Va miletî kurd! Ê min e. Berxê min hinda bûn lê hîrokî vegerin ji bona min. Bi navê te Yesûa el-Mesîh ez jî dibêjim te ve va xwişk birayê xwe ê serî xwe danîne û ji te re jî çok vedan ê pêşê xaça te û bi te re dibêjin Emîn miletî min î Kurd, miletî min î Duho gelek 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 rojek pîroz standin. Daxwaza te li wir do amade bû. Te ji we re milet, te ji wan re miletek amade kir ya Xudan. Xudan Îsayê Mesîh do tiştê me kêm bû, lê me dî te ji me re şand. Te quwetek ji ezmên ji me re şand. Hêzek pîroz bû te ji me re şand. Te em azad kirin di wê di wê rojê de ya Xudan. Lê Xudanê Yesûa el-Mesîh, şukir ji navê te re, te her kesî hate wê xizmetê, hate wê Eyd pîrozê kêf kir û şabûn dî û wergo jî vegerî mala xwe. Bi kijan olê ve ya Xudan, em hemî ola qebûl dikin, çimkî ola ê mirovan e, lê em Yesûa el-Mesîh tenê qebûl dikin li ser miletî min î Kurd. Bi navê Yesûa el-Mesîh îro ez nimê dikim. Lê hîro dixwazim ya Xudan, ez ji bo xwişk birayê xwe re hîro em amade ne. Hîro em nimê dikin. Hîro em hatin ji vê dêrê re ya Xudan. Em mezinek bûn dixwazin ji vê dêrê re. Xudayê min î Yesûa el-Mesîh. Wekû te bi me re gotî. Ê bi min bawer bike, cak din di tariyê de najî. Cak din di tariyê de riyê xwe derbas nake. Lê hîro ya Xudan, em pişt şopa te gavê xwe davêjin. Em pişt gotinê te gavê xwe davêjin. Te bi me re got bavê min ê hêja, gotinê min çire li pêşê gavê we ne. Ey Xudanê min Yesûa el-Mesîh, em nimê dikin. Em dixwazin ji vê xizmetê re ya Xudan pîrozbûn, hezkirin, her mîvanek dikeve vê xizmetê ya Xudan, ya Xudan wergo jî pîroz bibe ya Xudan bi hezkirin û şabûn wergo jî vegere mala xwe bi xwe re bibe ya Xudan gotinê te ya Xudan derbase dilê xwe ke û bêje ez hîro kurê Xudayê Yesûa el-Mesîh ê hêca me ê çû ji bona min ser xaçê qelenê gunê min da ez azad kirim wekû Nîrûz azad bû wekû her tiştek azad bû ya Xudan Elê Nîrûz gotina mirova ye lê hîro em gotina te ruhî dixwazin bi navê Yesûa el-Mesîh. Emîn ji miletî min re ya Xudan. Emîn ji miletî min re ya Xudan. Çav vebûn ya Xudan. Nîrûz tiştekî dîrokî ye ya Xudan. Lê em ciyana her heyiyê dixwazin li ber paçayê te ya ezmana. Hey Xudayê me yên Yesûa el-Mesîh. Te bi Îbrahîm re bi bi agir deyn kir ya Xudan. Te estûnek ji ezmana bi agir daxwaze ji miletî Cihû re ya Xudan. Lê wergo ji miletî mîn Kurd re jî wergo daxwe ya Xudan. Wan wan pêşî wan bimeşe ya Xudan. Pêşî wan doxir bike ya Xudan. Em pêşî em pê şopa te derbas bibin ya Xudan. Em nikanin bi tenê tiştekî bikin lê em bi bi te azad in. Bi navê te aştiyê distînin. Bi navê Yesûa Mesîh ez ji xizmetê dêra bonê re nimê dikim û aştiyê dixwazim. Lê niha dema keserê min e ya Xuda. Demê êşekê dilê min e ya Xuda. Kurdistanê min î ya Xudan ê Sûriyê ya Xudan Rojava ya Xudan. Dihov çima vedigerine mala xwe ji şabûnê malê xwe de vedigerin Nîroza xwe derbas kirin êşîn ya Xudan. Xudan Yesûa Mesîh ez nikanî min nikanî ez vîdyo sekim ez dîmanê wan binêrim ya Xudan. Ya Xudan bi xeber û bi kîn û bi gotin û nerindiyê ya Xudan bi miletî min çimkî Kurd e ya Xudan. Çima çima bavê min î Yesûa Mesîh destê xwe bavêje ser miletî min azad bike ya Xudan. Destê xwe bavêje wan xelas bike ji vê gunekariyê ji vê tiştî ya Xudan çimkî wan nizanî wan nizanî her tiştekî were wan ya Xudan. Ya Xudan em nimê dikin ya Xudan ez û te bû xwişk birayê xwe em çok didin ber xaça te ya Xudan azadî ji miletî min Kurd re ya Xudan bila Yesûa nas bikin ji wo dest ola berdin heger ber nedin ya Xudan Kurdistanî me yê Kurda çê nabe li erdê ya Xudan lê em amade ne Kurdistanî me li ezmana amade ye ya Xudan bi navê te ya Xudan îro em derbasê Kurdistanê ezmana bin. Xudayê min î Yesûa el-Mesîh, li rojhilat miletî min î Kurd dixwazin ji xwe re ciyekî bistînin, bi navê xwe, bi gotinê xwe, bi hezkirinê xwe, bi serê xwe bin ya Xudan. Ya Xudan hemî dinyayê li me qulibî ya Xudan, hemî dinyayê li dijî me sikînî ya Xudan. Lê em bawer in ya Xudan tikê destê xwe bavêjî, tikê miletê xwe azad kê, tikê miletê xwe xelas kê, tikê miletê xwe wînê pêş. Wek ku miletî me li Kurdistanê, Iraqê standin ya Xudan wergo jî rojhilat aqbêle roj Rojava be ya Xudan û li bakur be ya Xudan û li başûr be her çarê alî Kurdistanê be werga bi navê te Yesû el-Mesîh em amade ne ya Xudan em bistînin. Lê werga jî ya Xudan dêrê Kurda di wan de kar bike, bişxile, amade be ya Xudan, çimkî em mirovê dixwazin xilaskarê nefsê miletê me be ya Xudan, ne werga jî herin ya Xudan. Bi navê Yesûa el-Mesîh her kesekî dixwaze Xuda Yesûa Mesîh nas bike, bila bistîne ya Xudan, bila jê bibe ya Xudan, bila li bendê wî rûne ya Xudan, jê re bêje heger tu Xudayê Misilmatiyê, heger tu Xudayê Êzdîqiyê, heger tu Xudayê çi kesê ya Xudan, li min xwe eyan ke ya Xudan. Xwe li min eyan ke ya Xudan. Ez bawer im her kesekî we wergo ji xwe bixwazin. Berî herin min dinyayê heqiyê. Çimkî Xudan ya xwe amade ye û dibêje bi we re, Ez li ber derî dilê we sekinî me, ez lê didim. Ez ji we re dibêjim azadî ne li erdê ye, lê azadî li ezmên e ber Yesûa el-Mesîh e. Werga jî ya Xudan, îro ez çok didim. Ji bona miletî min ê Rojava. Aştiyek mezin ya xwe. Di tava wan bê bavê min ê hêj. Êşekê dibînin. Hindana ya Xudan. Nerindiyê dibîsin. Kînê dibînin. Ji bona ala Kurdistanê. Xudanî min î Yesûa el-Mesîh. Kurdistan ne heq û erzan e. Miletî min î Kurd ne heq û erzan e. Em bawer im ya Xudan ne bi hêza me ye, lê bi hêza Yesûa el-Mesîh. Wekû me agirê Nîrozê dî û miletî me xelas bû ya Xudan. Wergo jî agirê Yesûa el-Mesîh were. Bi rihê pîroz derbasê her dilî be ya Xuda. Ê di hol gotek dixwarnê, ê di xeber dibîstnê, ê ketine zindana ya Xuda. Ya Xudan derbasa cem wan ban, cem wan be ya Xuda. Wana teziyeke ya Xuda. Dilê wan tişti bike ya Xuda. Bi hezkirin û şabûn. Lê zor e, lê ez zanim ya Xudan tu kanê bikî. Ez zanim bi fikrê me mirova zor e, ez dikanim ez bawer im dikanê bike ya Xuda. Bi navê te Yesû el-Mesîh. Ez ji bavê xwe hefrandarê ezmana dixwazim. Aştiyekî. Aştiyek ji esmana dakeve ey Xweda ser miletî me Kurd hemî alî Kurdistanê. Nema Kurdistan çarparçe lê hîro bi navê Yesûa Mesîh yek e. Yek tenê ye Xweda. Nema çarparçe bi navê Yesûa Mesîh, bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz Xwedayê yek. Amîn. Amîn. Niha jî mamoste Melîşan gereke derbasek bike nebe. Gotinek xwe hêca heye, helbestek hêca ji bona Newrozê heye. Zor spas em spasiya te dikin ji dil de ev nimêja wane hew gotinê di şêrîn û xweş bane Xuda kir û bane Yesû'ê gewre kir ku armanca me ava bibe û welatê me rizgar bibe û ava bibe ji dest zor û zilmetiyê jî xelas be. Dema we xweş win bi xêr hatin, kesit ji dûr û mêvan diçara win bi xêr hatin û cejna Newrozê em li miletê xwe tev de pîroz dikin. Me got Newroz e, nû roj e, roja nû ye û agirê kawa berî niha dane xuyakirin. Sembola serkeftinê bû dema. Dehak, Ejdehak, îmej xûnmij, xûnmijê belengaza dikir, hate kuştin bi destê Kawayê Hesinkar û hilkişiya çiyayê bilind, agir vêxist, got, Ez li jor min min Dehak kuşt û ev jî agir nîşana serkeftinê ye û milet jî li derdorê giştika bi hev re û agira vêxistin ew sembola serkeftinê. Meha Adarê dibên Adar lê di kurdî de Avdar e, ew jî piştî zivistanê, piştî tariyê dema av bi dara tê, dar têr dibin, Ji wa berê baranê û avê di wê demê de arta gupik didin. Yanê bihar tê, kulîk vedibin, dar bi gupik dibin, keskayî li welatê me tev de tê xuyakirin. Ev jî tiştekî pir xweş e. Newroz çiqasî em li ser deng kin. Pir tê xwestin. Lê biraderên me yî bawermend dane xuyakirin him bi nimêj him bi saz û muzîk û lewjan dane xuyakirin. Ez naxwazim pir dirêj bikim û tiştên hane li hev hatî ez ê bi helbest ji we re bidim xuyakirin. Newrozê didim xuyakirin çi ye, ji ku hatiye, çi dibe? Dibê tev bêhna xweş, tevnê rengan, tev bêhna xweş, tevnê rengan, ji dor çeman, ji nav baxan, her deverê govend û dîlan, Bi kêf û şa bi pêş pêrgîn roja Newroz. Bûka biharê avdar e, Newroz di nav de diyar e, sembola Newrozê ar e, her kurdek pê pesindar e, bi kêf û şa vê dixînin agirê Newroz. Semaya çîçek û gula, sirûda çûk û bilbila, şabûneka hindir dila, hildana destmal û ala, ji dil û can pîroz dikin, cejna Newroz ava dikin. Her ava her avdarê amade ye, li baniya tim xuya ye, lîska agira çik daye, bi serkeftin mizgîn daye, li 21 avdarê xunava Newrozê dibarê. Roja nû cejna Ariya, cejna Mîtan û Mîdiya, zor û zordarî çiriya, serkeftin barê hemiya, serkeftina cejna Newroz soz didin bimîne doz. Lê Newroza. Giyanî, Newroza ruhî, dibê dinya xemilî bi rengan. Biheş bû, biheş bû ew kesê nezan. Dinya xemilî bi rengan, baqil bû, zana bû. Biheş bû ew kesê nezan, nema nema xwînmij û hovîtî, bê xem û tirs, jiya însan. Ne tenê, ne tenê şev, roj jî reş bû. Ew roja jî reş bû. Tev de reşî bû. Ne tenê şev, roj jî reş bû. Zor hebû, rewş ne baş bû. Zagon li ser rêka şaş bû. Qanûn li ser rêka şaş bû. Mizgîna hatina Mesîh ron bû, dinya xweş bû. Yê hat, yê hat ji asîman ji jor, yê hat ji ezman ji jor, 12 şagirt tim li dor. Yê hat ji ezman ji jor, 12 şagirt tim li dor, xwedî derket li hejara, vebûn çavê girtî û kor. Çand evîn, çand evîn û çand hezkirin, çê û rindî ava kirin, bi dilsozî, bi aştî, dost û dijmin wek hev kirin. Dijmantî tune, giştik bûne yek, tev de hezkirin, tev de evîn. Bi rindî û bi aştî têr kir dilê birçî û tî. Bi rindî û bi aştî têr kir dilê birçî û tîr, bê xof û bê xof û tirs pez çêrî. Bê xof û tirs pez çêrî, nema zor û nema dijmantî. Ew nameya rast û pîroz, Mesîh şivan ew bû Nîroz. Zengilê aştiyê lê ket, ala azadiyê hilhat, agirê Newrozê vêket, nameya Mesîh bi rê ket. Spas. Çi meriv dixwaze û biaxive û binke lê dane xuyakirin em spasiya wan giya dikin. Va kenê şêrîn jî em pêş bîr dikin. Tu bi xêr hatî. Ser çawa ser. Em te spas dikin mamostê perîşan ji bo gotinê te yê xweş, zimanê te sax be û Xwedê emrekî dirêj û canekî sax bide te. Bi rastî min eciz dikir derîya. Ne ezî ne. Wextekî xweş em bi Xwedê re derbas dikin, em heme kurd em di tûm bîri ezandin tune. Em giştin ber dawiyê, ê ku xwe hazir dike bend ne reqasê hindik maye, bes yanî xwe germ bikin xwe hazir bikin bes em berî wî. Wek her car em kê xizmetê xwe em kê bigirin fe cemek limêk heye em jê dibêjin limêk û Yesû el-Mesîh ber me elimandiye em çû Xwedê xwe re limê bikin. Taban ev mîsalek e em karin çû dilê me dixwaze em limê bikin bes em dixwazin bi limê em ê dibin selat Rebbenî yanî limê ku Xwedê me ber me elimandiye em limê jî bikin. Ê ku hevs kirî tev me bin ê ku hevs nekirî karin şaş ew nere em karin bi hev re bêjin. Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be Padşaya te bila werê bila daxwaziya te bê. Bihurîne wek em jî dihurîne. Gunehê me ye bihurîne wek em. Amîn. Haleluya. Em gişt dawiyê bes berê em her feqerê muzîk û şovînak û raqosê em xwe tişkî bibên. Berîs û Dîlon raqos ne raqos Dîlon tamam.